Welatên ku Kurdistan parçe kirine, parçe dibin. Felemez ûlû. Li rojhilata navîn çar welatên ku bi peymana Lozanê Kurdistan di nava xwe de dabeş kirine û parçe kirine, îro bi krîzê mezin re rûrûne. Li Tirkiye ji ber polîtikaya şer, beedaletî û gendeliyê ên rejima faşîst a AKP-MHP krîzek mezin tê jiyîn. Desthilatdariya ku bi siyaseta di yek ziman, yek al, yek nete û yek dînî de israr dike, civak ber bi tunebûnê ve birriye. Ji ber vê siyaseta bi her awayî li dijî nirxên civakê ye, îro li seranserî welat krîzên mezin tên jiyîn. Rejima AKP-MHP bi zext û zordariyê hewl dide pêşiya li nêrînên dijber ên ku vê siyaseta qirker rexne dikin û qebûl nakin bigire. Di halê heyî de li seranserî welat rewş ne baş e. Sûriye bi salan ji aliyê malbateke teng ve dihat birêvebirin. Li ser gel zext û îzolasyoneke mezin dihat ferskirin. Civaka ku ji gelek aliyan ve li rastî beedaletiyê dihat, di 15 adara sala 2011 de gel li dijî zordarî û rejima yekzilamî serî hilda. Di encama serhildana gel de îro li Bakur û Rojhilatê welat gel bi îradeya xwe ya azad xwe bi rêve dibe û bi rêxistin dike. Rejîma ku bi salan hebûna xwe li ser gel ferz dikir, ji bo van destkeftiyên gel ji dest bigire, serî li hemû rêyên qirêj dide. Li Iraqê bi têkçûyîna rejîma bi asê re, gelê Kurd piştî tekoşîneke dor û dirêj hin destkeftiyên ku dilê tevahiya gelê Kurd xweş bike bi dest xist. Avabûna Herêma Kurdistanê û naskirina wê ya di qada navneteweyî de ji bo parçeyên din ên Kurdistanê jî bû hêviyeke mezin. Lê partî û rêxistinên ku ji 20 adara 2023 û vir ve li ser erkêne bi tu awayî ji daxwazên gel re nebûn bersif. İradeya siyasiya ku wek rêveberiya herêmê hatî destnîşankirin, di çarçoveya berjewendiyên xwe yên hizbî û şexsî de xebattan meşandin û teng man. Partiyên ku bi vê nêzîkatiyê nêzî rêveberiya herêmê bûn, ji daxwazên gel re nabûn bersif, bi demêra piştgiriya gel winda kirin. Li Başûrê Kurdistanê rêveberiya ku zêdetirî 19 sal e li ser postê desthilatdariyê rûniştiye, heta niha ji bo gel tiştek nekiriye. Duwarê siyasî, civakî, perwerdehî, ewlekarî, aborî, çandî û her wekî din lewazma. Gelê herêmê ji kesan zêdetir, bawerî bi nasnameya kurdewarî anî û xwest rêveberiya herêmê ji daxwazên gel re bibe bersif. Lê li herêmê aliyên siyasî bi vê nasnameyê deng ji gel digirin, heta niha bi tu awayî ji daxwazên gel re nebûn bersif. Li şûna ji hemû beşên civakê re mecalên debarê, kar û jiyanê ava bikin, xwe dewlemend kirin. Dewlemendiyên serert û binert ên herêmê li gorî berjewendiyên xwe bikaranîn. Îro li seranserî Başûrê Kurdistanê bi hezaran mamoste, karmend, xebatkar û memûr ji ber mûçe nagirin di çalakiyê de ne. Ji hewlêr heta Silêmaniyê rojane çalakî tên li darxistin. Lê kes dengê van çalakkeran nabihîse. Aliyên siyasî bi saya tekoşîn û berxwedana vî gelî li ser postê desthilatê rûniştine, îro gel ji bîr kirine. Lewma em dikarin bêjin rêveberiya ku dibin navê hikûmeta herêmê xwe îfade dike, îro bi tu awayî ji daxwaz û hêviyên gel re nabe bersif. Di nava welatên herêmê de herî zêde îran xwedî kevneşopiya rêveberiya dewletê ye. Ji ber giringiya xwe ya jeopolîtîk û dewlemendiya petrolê jî, îran welatên herî giring ên herêmê ye. Di sala 1978 de li Îranê di pêşengiya Ayetullah Ruhollah Humeynî li dijî rejima Şah serhildan hatin destpêkirin. Di encama vê serhildanê de Şah Riza Pehlevî ji welat reviya û di 1 Nîsana 1979 de Komara İslamiya Îranê hate avakirin. Her çendî welatên di pişt perdê de piştgirî dabin Humeynî jî bi avabûna Komara İslamê guhertinên ku li welat çêbûn ne bi dilê wan bûn. Lewma di qada navneteweyî de li dijî Îranê zextên welatên Rojavayî destpêkirin. Îrana ku ji gelek aliyan ve rastî van zextan tê, di nava xwe da ji bo pêşî li nerazîbûn û nêrînên mixalîf bigire, polîtikayek pir hişk da meşandin. Di encama va polîtikayan de li seranserî Îranê civak bi krîzên mezin re rûrûye. Di van salên dawî de ji ber krîza aborî li Îranê û Rojhilatê Kurdistanê çalakiyên gel hene. Ev çalakiyên ku di pêşengiya mamosteyan da pêk tên, ji gelek beşên civakê kes tevlê dibin. Herî dawî çend rojberê ji ber mûçe nayên dayîn, ji ber bihabûna alav û xurekan dîsa çalakî hatin destpêkirin. Bi destpêkirina çalakiyan re rejima Îranê dest bi zext û êrîşan kir.
her çendî ji ber qutkirina înternetê agahiyên pêbawer ji herêmê nayên bi destxistin jî tê gotin ku heta niha li herêma Ehwazê ku Ereb lê dimînin û li herêma Loristanê ku Kurd lê dimînin 5 çalakeran jiyana xwe ji dest dane hene. Gelek kes birîndar bûne û ew qet jî hatine girtin. Têkildarê êriş û zextên rejîmê Sendîkaya Mamosteyan daxuyaniyek da û da zanîn ku daxwazên çalakkeran daxwazên rewan e. Bi çalakiyan ve girêdayê îstixbarata Îranê îddiayên cuda avêtin holê. Roja 11 Gulanê Wezareta İstixbaratê ragihand ku wan du welatiyên Awropa yên têkiliya wan bi mamosteyên çalakiyan li dar dixin girtine. Roja 17 Gulanê jî televizyona Komara İslamî bi belavkirina vîdyoyeke girtina van kesan ev îddia dubare kir. Bi zêdebûna çalakiyên mamosteyan re Dewleta Îranê endam û rêveberên Sendîkaya Mamosteyan Ali Ekber Baganî, Resul Bedagî, Mihemed Hebîbî û Cefer İbrahîmî girt. Ji gelek aliyan ve girtina mamosteyan wek çavtirsandina mamosteyên çalakker tê nirxandin. Li seranserê Îranê çalakiyên ku mamoste ji wan re pêşengiyê dikin bi tevlêbûna gelek beşên civakê dewam dike. Rêveberiya Tehranê hewl dide van çalakiyên ku li dijî xizanî, gendelî û krîza aborî tên li darxistin berova jî bide nîşandan. Çalakiya ji dûrî armanca wan digire dest û van wek tehdîdekê li ser ewlekariya welat dinirxîne. Rêveberiya bi vê têgihê nêzî çalakiyên sivîl dibe nikare ji daxwaza gel re jî bibe bersiv. Lewma li şûna rêya çareseriyê bigere serî li amûrên tundiyê dide. Wek me li jor jî nivîsî, welatên ku Kurdistan parçe kirin, îro ji ber krîzên dijîn bi parçebûnê re rûbrûne. Ger ev welat ji daxwazan re nebin bersiv û rêz ji nasnameya welatiyên xwe cihî re negirin, tevî alîkariya hevkarên xwe yên herêmî jî wê nikaribin xwe ji tunebûnê rizgar bikin.